Di lûtke repekê de çi hat nîqaşkirin? Kurdistan lezgiyeva. Serokên hemû welatên endamên rêxistina peymana ewlekariya kolektîv (Repek), Ermenistan, Belarus, Kazakistan, Kırgızistan, Rusya û Tacikistan gihîştin lûtkeya salvegera Repek ya li Kremlînê. Serokwezîrê Ermenistanê Nikol Paşinyan jî tevî ku di 15 Gulanê da li Erîvanê meşeke mixalefetê hat organîzekirin û îstîfa wî tê xwestin, hat Moskowayê. Bêyî beşdariya serokê hikûmeta Ermenistanê li derxistina civîna heyî dê bi pirsgirêk biba, ji ber ku niha serokatiya Repekê Êrîvan e. Yek ji sedemên sereke ku rêberan biryar da ku li Moskowê bi rengek rûbirû bicivin, bêguman bi rewşa dijwar a li ser asta cîhanê ve girêdayî ye. Nakokiya li Ukraynayê û aktivkirina NATOyê ku ne tenê milê xwe rojhilat xurt dike û xwe ji ber firehbûneke din re amade dike, lê di heman demê de wek mînak dayîna çekan ji Kievê re jî didomîne argûmaneke ciddî ye ji bo nîqaşkirina rewşa navneteweyî. Bi ser de di Repekê de di heman demê de şahiyek jî hebû. Îsal rêxistin bîstemîn salvegera damezrandina xwe pîroz dike. Di Gulana 2002 de li Moskowê biryar hate girtin ku peymana Taşkentê ku di 1992 de hate îmzekirin bibe rêxistineke dagirtî. Di beşa vekir ya lûtkeyê de hat dîtin ku çawa axaftvanan bi yek dengî li ser rola girîng a Repekê ji bo herêmê axivîn, lê dîsa jî bûn du beş. Vladimir Putin û Alexander Lukashenko bi awayekî vekirî ji kiryarên welatên rojavayî û hewildanên wan ên ji bo parastina nîzama cîhaniya yekdest aciz bûn, rêberên din hewl dane ku xwe ji mijara Ukraynayê û daxuyaniyên tund li hember dewletên Yekbûyî û hevalbendên wê dûr bixin. Serokên Kazakistan, Kırgızistan û Tacikistanê di serî de bal kişandin ser rewşa nearam li Afganîstanê û metirsiyên bi vî welatî re. Lê dibe ku di beşa girtî ya civînê de serokên welatan li ser nakokiyên mayî yên di navbera Tacikistan û Kırgızistanê de jî rawestiyan. Bîşkek û duşanbe bi salanê nikarin li ser xêzkirina sînor lêhev bikin. Di encamê de dem bi dem di navbera leşkerên her du komaran de şer û pevçûn diqewîmin. Sekreterê Giştî yê Repekê Stanislav Zas ku erka bi destxistina encamên civîna Moskowê ket ser milên wî, lê belê ji rojnamevanên amade re teqez kir ku ew ê nikaribin têkiliyên di navbera welatên endamên rêxistinê de qut bikin. Di heman demê de wî piştrast kir ku Repek dixebite ku pergala bersivdayîna krîzê baştir bike. Wek encam, Vladimir Putin di lûtkeya Repekê de diyar kir ku bi giştî pirsgirêk ji sifirê tên afirandin. Tevlîbûna Fînlandiya û Swêd a NATOyê ji bo Rûsyayê talûkeyan ava nake. Lê dîsa jî xuyabûna binêsaziya leşkeriya hevpeymaniya li ser a xavan welatan de bibe sedema berteka Moskowê. Putin her wiha behsa tevgera leşkerî biyolojîk a Amerîkayê li qada piştî Sovyetê kir û diyar kir ku taybet li Kafkasya û Asya navîn Ewropayê hewl danên gurkirina pevçûnan berdewam bikin û pêwîst e hemû hişyar bibin. Vladimir Putin hevkarên xwe ji bo pêşveçûna operasyona taybet a li Ukraynayê jî agahdar kir. Lê wî biryar da ku vê yekî bêyî amadebûna kamerayan bike. Sekreterê Giştî yê Repekê Stanislav Zas agahdar kir ku mijara beşdarbûna Repekê di operasyona taybet de nehatiye gotûbêjkirin. Li Kremlînê Vladimir Putin her wiha bi rêberên mêvan re bi awayekî ferdî jî civiya.